Egîtê Xwedo, Dê û Dêmarî. Beşa duda. Bi xeyset û natûra xwe ve karê ji dor berê xwe carek ve cûde bû. Ew rastgo û raste nebû. Pêra pêra difirê rûyê Meriya. Dîtina xwe rû bi rû ji Meriya re digot û ew gilî gelek cara serê wî dêşand. Kubarbûna wê jinê di nava her kirineka wê de, her gotineka wê de issa kewş û eşkere bû Wekî carna wextê bersiva wê ya ser jî yê pêşber nikaribû lê bixeydiya dilê wê keva lê hilê bi saya wî xeysetê xwe rûsivakaya xwe zû dihate hezkirinê. Di xebatê de an jî di koma hevala de pêra pêra dihate kifşê. Hê xeber di devê te de bû wê tê derdixist ku çi dixwazî bêjî û bersiva wê hazir bû. Heval hogira carna bi rengê wê yê pêşê texmîn dikirin wekî gotin an jî kirina karê wê ji aliyê kesên gund an jî aliyê kolektîva xebatê de neyê qebûlkirinê. Lê paşê bi xwe didîtin wekî fikra wê ye aza û bi ceseret çiqas kûr û biaqil e, çawa rind tê qebûlkirinê. Karê ne bedew bû, lê bejn û bala wê ye bilind, dêmê wê ye mîna rengê genimê sor, gerdenê wê, devê xweşik, çavên wê ne ewqas gir, lê jîr û biaqil, eniya kever, Porê reş qey bêjî mîna hiriya şekirî hirmonyeka wisa çêdikirin, wekî heta mêrên mezin jî nikaribûn bêxem rex wê re derbas bibin. Karê ew yek rind texmîn dikir. Zanibû ku çavê geleka lê ye, lê wê dil nedabû kesî. Di kûçê de an ji ser xebatê, li ser kaniyê an jî çolê wextê yekî ew dida xeberdanê, disekinî, Bi ceseret û eşkere bersiva wî dida û ti kes jê nedixeydî. Kesera ku radihiştê wekî nikaribiye riya dilê wê bibîne û bi ser teng û berê wê ve bin. Dema here zameta wê timê riya here rast didît, şêwra here biaqil dida. Dîrekrê êtîmxanê Badalyan bê karê ti şêwirdarî dest pê nedikir. Pirsên berpirsiyarî û konflîkta de gotî karê tim li wir bûya. Aha karê cara pêşin di jiyana xwe de ber pirseka gelekî zehmet sekinîbû û nizanbû wê kîjan riyê bijbêre. Karê timê li vê carê bi taybetî li ser fikra xelqê difikirî. Çawa ji nîbya bûka vî gundî bû. Belê rast e aktîv, casûs û rastgo bû. Rihê jiyana nû ve dijît û der cîna re qewm pizmama xeysiyetê wê rind zanibû, lê di vê pirsê de wê rê ji riya dernedixist, nizanbû çawa bikira. Karê di van mitala de bû, lê Saşayê biçûk ling û destê xwe yê bêtaqet ji pêçekê derxistibûn, azayî standibûn û gixegixa wî bû, dilîst. Wê zûtirekê ew pêça hilda hemêza xwe di odê de çû û hat. Paşê zaro danî, çay germ kir, Nîv stekan şîrin kir û pê hingil da wî tifalî. Li kêlekê rûnişt pê desta hejand heta di xew re çû. Wê pêçeka zarê rind nixand û lezand cihê xebatê. Mecîtê Keleş, kîlervanê êtîmxanê hema li wê derê rastî karê hat. Herdan demekê li çavê hev nihêrîn lê karê mecal neda Mecît ku xeber bide. Wî dixwast jê bipirsiya çima ew ji xebatê dereng ketiye. Karê qet berfa ser xwe jî daneşand Bi lez jê pirsî, Badalyan vir e? Erê, çi bûye karê? Mecîd jî pê re vegeriya hundir. Lê karê bersiva wî neda û pişt derê pêşber ve hinda bû. Ew demekî li ber derî metelmayî sekinî. Mecîd, hala tu vir î? Terbiyedara êtîmxaneya sereke Vîktoryayê jê pirsî. Ne axir giş keviya te ne? Ji kîlerê ew qas tişt gotî bê standinê. Badalyan derkeve wê bi ser te de hêrs be. Lê wextê şik çû dilê wê jî Dîsa jê pirsî. Çi ye? Çi bûye? Na, lê çima sa metel sekinî? Rast bêje, çi bûye? Nizanim. Ewî tevevbûyî got. Karê nû hate xebatê. Lez û bez çû cem Badalyan. Tiştek bûye lê ji min re negot. De pak pak te jî xwe re manî girt. Wê çi bibe? Zû here bigihîje keçikan, ber derê kîlerê hêviya te ne. Wê sar û sermê niha cemidîn, gune ne. Here ez ê pê bihesim, paşê ji te re bêjim. Wextê Mecîd dûr ket çû Vîktoryayê di ber xwe de xwe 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 re got, Jê hez dike û wê çawa be halê wî. Hema wê demê karê dîsa esa bi lez û bez ji oda pêşberî dayîra dîrektor derket û rastî Vîktoryayê hat. Kela wê tijî bû xavîte pêsîra wê. Vîktorya, çi rind bû min tu dîtî. Gilîkî min bi ferz heye ji te re bêjim. Vîktorya ku karê hêvrêza wê û tevevbûna wê dît, ecêbmayî ma û wê karê rind nas dikir. Zanibû wekî ew yeka ser xwe ye, di rewşên herî giran de xwe hinda nake, zû rê ji riya derdixe. Lê niha tê derxist ku tiştek hatiye serê wê. Karê! Çi bûye? Karê bersiva wê neda. Milê wê girt ber bi oda razanê ya nêzik çû. Dodê de kes tune bûn. Zarok çûbûn ku taştê bixwin. Lê wê çawa be? Pey şirovekirina karê Vîktoryayê metelmayî jê pirsî. Ez bi xwe jî nizanim çi bikim. Hûn rêkî ji min re bibînin. Min jî êşa dilê xwe dixwest ji Badaniya re bigota. Lê pak e tu rastî min hatî. Min kurek tenê li malê hiştiye hatime. Gune ye, wê hişyar be bigirî. Karê got û kela wî tije bû, xwe negirt, giriya. Tu here malê, karê. Vîktoryayê texmîn kir wekî li ber pirseka gelekî nebaş sekiniye. Ez ê şixulê te bispêrime satîkê. Heta em binêrin ku em çawa dikin. Karê şûn va vegeriya malê. Li ser çokan û sivê xîzekçî qamçê xwe bi hewa ve ba kir û fîtan de hespan. Hespên cexwir yên têr ban zidan. Li bayê hespan re û bagera wê rojê pey xîzekê dûmanê berfê radikir. Wextê ku xîzek nêzîkî malên ji gund dûr bûn, Ûsiv bi serê hespa girt, dengê zengilê hestiyên hespan û Ûsiv gihîşte karê. Û wê pêçeka zarê hemêz kir ji malê derket. Karê û zaro li ser xîzekê cîwar bûn û sif fîtan de hespa. Karê, ez ê te bigînim gund, paşê herim neyê. Ji wira meriva bînim. Û sif vegeriya gote karê. Tu zanî serokê me yekî çiqas bînteng e. Du saet wext daye min. Dibêje qeyê ez şofir im. Xîzeka min jî avtomobîl e. Malavayî nizane wekî hesp jî re berin. Xûn û goşt in, vê bagerê, vê qiyametê. De tişt nabe. Zaf jî gotiye, ez ê te bigînim cî, tu zanî ez qedrê te çiqas digirim. Karê ji ber bayê xîzekê gelek xeberên Ûsiv nedibîst. Di mitalê xwe yê kûr de bû, di derheqa pirsên din de difikirî. Sar bû, lê kurtikê ku Ûsiv dabûyê, ew û zaroka biçûk rind sepe kiribû. Wê çawa bersiva diya xwe yê feqîr bide? Der û cînarê çi bêjin? Karê xwe bi xwe difikirî. Ew zarok ji kî derê hat? Hela ji diya xwe re her tişt dikare rast bêje. Lê xelq? Derd û kulê wan ne bes bû, derdekî din jî zêde bû. Derd, derd! Li vira pirsa nav û namûsê ye. Wê çawa bike? Devê kê girêde? Hezar xêrnexwaz hene. Lê Riza û Mecîd ku mîna qereçiya li pey wê digerin? Kela karê tije bû. Serê xwe da ser bîna Saşayê razay, hêsir ji çavan barîn. Zû xwe girt ku Ûsif texmîn neke. Ê, kî çi dixwaze bira bêje. Di dilê karê de dîsa rastiyê xeber dida. Ûsif nişkê ve lê vegeriya jê pirsî. Karê, eyba pirsa tune be, ew zara kê ye di hemêza te de ye? Min pêşê de xwest pirs kim, lê ew zara êtîmxanê nîne. Karê ku pirseka wiha bû, dirêj nefikirî û got, Zara min e, birayê Ûsiv. Ûsiv metelmayî lê vegeriya ku ji riyê wê tiştekî texmîn bike, gelo rast dibêje? Ne axir dergîsiyê karê ê zar ku aniye. Cemalê dergîsiyê wê jî ew saleke zêdetir e çûye eskeriyê. Wiha jî dibe. Lê wî nedixwest dereqa wê de esa bifikire. Zanibû ku kes nikare li ser riya karê de here. Pê re jî wî qey bêjî komreşî kir lê newêrbû xwe eşkere bike. Pişta karê lê bû. Vegeriya bi curekî karê û zara hemêz nihêrî qamçê xwe li hewa ba kir û fîtan de hespand. Ûsiv xortekî ku gundiyan lê hez dikir. Bi bejn, bal û kemal bû. Di malê de di nava der û cînara hevala de berbihêr û qedirgir bû. Lê heyf, bi çavên xwe de belengaz bû. Çavê wî ye reşgir dûr nediqişirandin. Şeva korî bû. Ji ber wê yekê jî ew ji eskeriyê aza bibû û di kolxoza gund de dixebitî. Nanakirina wî tune bû. Wextê cînarekî gazî bikira ku ji bo şixulekê alîkarî bide wan. Wan salê şer yê giran de ku mêr di gund de kêm bûn, Hemû mal jî hewceyê alîkariyê bûn û sif xîret dikir ku dilê kesekî ji xwe nehêle. Bi şev dereng dihate malê. Almasa diya wî ye bêsihet bi şevan belengazê ranediza ku hetanî kurê wê nehata malê. Wesiyayî û kesirî dihat, dê kerî nanê cihe û derdana şorba rijî datanî ber wî, wî çend kevçî xwarina germ dixwar û paş da vêdikişiya. Zaf rind zanibû wekî dê û xwişka wî ye biçûk Asê niha birçî ne. Bixwe law, tu ji sibe de birçî. Na dayê ez têr im, bide asê. Bira bixwe, min îro li nayê nan xwariye. Ûsiv hawînê firxûn zivistanê jî xîzek dajot. Xebata wî giran bû. Wî hespên xwe esa xayî dikir. Wekî di hemû nayê de hespê wî bi tiliyan nîşanî hev didan. Wextê xîzeka wî di nava gund re diçû, dengê zengilên hespên wî gişka dibîst. Teva zanibû an serokê kolxozê diçe nayê an jî ji nayê merivên hurmetê têne gund. Serok û merivên xwe qedir qîmet tev bi xîzeka Ûsiv digeriyan. Çavê gelek qîzên gund li Ûsiv bûn. Rast e, ji çavan belengaz bû, lê bi bejn û bala xwe ve bedew bû, serwext û laqirdîhez bû. Wextê bavê wî çû remetê, ew derbazî ser xebatê bû û xwe jî tu tiştî neda paş. Niyet û meremên wî ku here di înstîtûtê de bixwîne, mîna xewna şeva vala bûn. Wextê Cemalê hevalê wî pey şîraniya xwe çû kara dergîsiya xwe anî wekî dersxana deha gundê wan Mêrgesorê de kuta bike, qey bêjî melekek hate gund. Mêr û xortên gund bi bejn û bala kariya zirav, bi dêmê wê ye qemer û çavên wê ye belek, kenê li ser dêmê ve heyr û hejmetkar man. Karê mîna xezala çiyaya beyanî timê tîk, serbilind diçû û dihat. Dawata wan hê nekiribûn. Karê her roj ji gund peya tenê caran ji tevhevalan dihate mektebê. Di pey dersa re Cemal ew rêwa dikir. Dê û bavê wê destûr dabûnê wekî here mala dergîstî xwe. Di her du gundan de jî zanibûn wekî ew dergîstî ye û di wê yekî de tu tiştekî şaş nedidîtin. Wê qedrê xasiya xwe wisa digirt wekî tu bêjî kesekî ji wê malê ye. Ji dîtin û edetên êziyan dernediket û bi saya rasevikayî Xeysetê xwe ye delal xwe dida hezkirinê. Ûsif ku xortekî qedirgir, bi nav, namûs û xîret bû, bi dil şa bû ku Cemal qîzeka issa bedew û baş ji xwe re bijartiye. Qet di fikra wî re derbas nedibû bi çavekî xirab li karê binihêre an jî niyateka xirab di dilê wî de pêş de bê. Lê bejn û bala karê ya bedew, rengê wê ye alavî ne tenê dilê Ûsiv, lê dilê xortê gund hemiyan jî hingavtibû. Ûsiv guh nedida dengê dilê xwe. Wî qedrê Cemal gelekî digirt. Ji xortê gund gişka zêdetir ji wî hez dikir. Lê wexta şer dest pê kir, bi tevî gelek ciwanên gund Cemal jî çû pêşiya dijmin şer bike û demeke dirêj deng û xeber jî dernediket. Ûsiv bi dilekî qenc li ber xwe diket. Wî bi dil dixwest Karê û Cemal bigihîjine mirazê xwe. Pêşiyê di dilê wî de hesîna hezkirinê ber bi Karê tune bû. Wî bi xwe ew yek texmîn dikir. Lê nizanbû çima ew terecana ji hişê wî dernediket û ew hesîna şirî bere bere di avazê xwe de diguhast, bi terekî din xwe dida hesandinê. Û sif xîret dikir ku xwe nede kifşê, ew yek bi zinêkarî hesab dikir û di dilê xwe de Mecîd û Riza jî gunekar dikir ku mîna qeretiya li pey karê digerin. Heger berê xortên gund ve dikişiyan xwe digirtin, nêzîkê karê nedibûn, lê pey wê yekê wexta kaxaza Cemal ya reş hat, Her yekî di hindava xwe de dixwest bi karê şîrîn be. Mane ji destê xwe bernedan pê re xeber didan. Xeber di ber re davîtin. Ûsiv jî qirar dabû Ese karê bide xeberdanê û merema dilê xwe jê re bêje. Ji wê xeberan nebixêr gele wext derbas bûbû. Lê reng û beşera karê ew wextekî bi eşq û şa qet xweş nedibû. Qey dibêjî kara berê çûbû yeke din hatibû. Rast e. Dîsa isa jîr û bi xîret bû. Lê ne mîna berê xeberxweş bû. Bersivên Meriya kin û rast dida û dirêj li ba kesekî nedisekinî. Xêncî malê û xebatê tu cîkî de nediçû. Tenê carina diçû teyseliya seyrana diya Cemale nexweş dikir ku ji bo wê bûbû gumaneka mezin. Wê bîn û bîra Cemalê xwe ji karê hildida. Karê jî di hindava xwe de Ew yek ji seyranê pir hildida. Sala ku dest bi şer bû, çend meh şûnda li gundê Mêrgesorê êtîmxane vekirin û ji ciyên din zarokên ku bê dê û bav mabûn anîne vir. Dewletê ew xwayî dikirin. Berî çûyîna xwe yê eskeriyê Cemal bi diya xwe û diya karê dişêwire wekî ku ji bo karê vala nemîne baş e ku êtîmxanê de bixebite. Karê jî ji wê yekê dilxweş dibe. Di pey çûyîna Cemal ew tê vir dest bi xebatê dike. Demekê li ba seyranê dimîne lê paşê dîrektorê êtîmxanê odeka biçûk ku nêzîkî êtîmxanê bû dide wê bo ku ew qas dûr neçe ney. Carna şev nîvê şevê diçû dihat. Lê karê tu cara seyrana diya Cemal jî bîr nedikir. Rojê çend cara diçû ba wê û alîkarî pê dikir. Seyrana diya Cemal jineka mîranî ye, bi qedir û qîmet. Di pey çûyîna kurê xwe ve ew pir hate guhertinê. Nexweşiya wê ye berê hê lê giran bibû. Sebra dilê wê karî bû. Her tim wexta ku kurê wê dihate bîrê. Kela wê tije dibû û nikaribû xwe bigirta. Gazî kara bûka xwe dikir, li kêleka xwe dida rûniştandinê, serê wê bi sîngê xwe ve diguaşt û jê re digot, Wextê ku tu li kêleka min î, ez zanim ku cemalê min rex min e. Bîna wî ji te tê. Gelo çima mektûba wî dereng ket? Qe nebe wê ji te re binivîsiya. Kela dilê karî ji tije dibû. Lê xwe digirt. Zanibû wekî dilê Seyrana Xasî nexweş e û di ber dilê wê de dihat, digotê. Bê sebir nebe inka Seyran. Xwedê bi rem e. Em ê zûtirekê mektûba Cemal bistînin. Çima Cemal nizane em bê sebir li hiviya mektûba wî ne. Erê qîza min. Seyranê ew jî hemêza xwe bernedida. Digot Cemal zane ku tu li hiviya wî yî, gelekî li hiviya mektûba wî yî. Mala Hîtler wêran bibe, çawa warê me sar kir, mirazê ciwana di çavên wan de hîşt. Roja ku Seyranê bimire, mektûba Cemal hat. Karê xêleka xurt mektûba Sêncik bi xwe ve guaştibû venedikir. Perîşana diya wê çend roj bû hatibû, zanibû Seyran bedhal e. Ji ber nivînê wê ranedibû û wa Seyran rojek şûnda çû ber remê.